Di her dem û demekê de kesên di nava refên PYD baskê PKK'ê de bi siyaseta wan li Rojavayê Kurdistanê razî nabin, hewl didin ji nava wan veqetin û cuda bibin. Lê PYD hêrsa xwe di serê xelkê sivîl de dike der û sivîl bacên hilmetên leşkerî didin. Li gundê Banê Şikeftê yê derdora Dêrika Rojavayê Kurdistanê, bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi mebesta girtina kesekê cudabûyî ji nava PYD'ê êrîşî gund kir û bi helmeteke pişkînînê li ser malên welatiyên sivîl rabûn û du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê revandin. Helmeta leşkerî ya duh bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi çekên xwe yên giran û otomobîlên leşkerî li xwe digirt da ku kesekî cudabûyî ji nava refên PYD û PKK'ê bigirin. Li gor dîdavanan ku helmeta leşkerî ji bêhtir 200 çekdarî pêk dihat û bi serpireştiya Serokê Ewlehiya Hundir ya di Rêveberiya PYD ya Sepandî Sîpan Cûdî bi rê ve diçû. Li gor jêderên taybet ji nava gund ji Arkê re ragihandine ku baca cudabûna çekdarên PYD û PKK'ê xelkê gundê Banê Şikeftê da. Di encamê de her du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Sîpan Mihemed Omar û Besem Ebdulqadir Hesen revandin û berev ciheke nediyar ve birin. Herwiha rewşeke tevliheviyê xistin nava dilê şîniyên gund e. Ji aliyê xwe ve jî derên xwecihê dane zanîn ku di encama wê hilmeta leşkerî de hejmarek ji ciwanên gund hewl dan xwe ji wê hilmetê biparêzin û xwe ji ber çava vedizandin û berê xwe dane ciheke dûr ji hebûna wan çekdaran. Li gor şopîner û çalakvanan ku hilmeta leşkerî ne bi tenê ji bo kesê cudabûyî bigirin hatibû encamdan. Lê belê ji ber ku xelkê gund bi taybet ciwanên gund banê şikeftê serê xwe ji biryarên PYD'ê re nedihejandin û herdem biryarên ne li gorî berjewendiya Kurdan nexasim çûna ji bo rêzgarkirina herêmên Erebî red dikirin. Lewma ew hilmet hate encamdan. Ji ber ku beriya wê bi gelek hilmetan di herêmên Cezîrê û Kobanê û Efrînê de rabûbûn. Nexasim gundê Banê Şikeftê rastî gelek hilmetan hatibû. Da ku metirsiyeke têxin dilê welatiyan de û desthilatdariya xwe bisepînin û biryarên xwe cîbicî bikin. Di vê dema dawiyê de êdî cudabûna serkirde û endam û çekdar ji nava PYD'ê de li Rojavayê Kurdistanê bûye diyarde û ew kesên cuda dibin berê xwe didin Tirkiye û Herêma Kurdistanê herwiha Ewropayê. Nexasim ku herêma Efrînê ji dest dan û rojbûna wan li ser birêvebirina heman siyaseta ku li Efrînê dimeşandin li Kobanê û Cizîrê jî birêve bibin. Herwiha xwarina gefan li ser her du herêmên Kobanê û Cizîra Rojavayê Kurdistanê ku ji ber siyaseta wan ya şaş êdî hejmarek mezin ji xelkê dixwazin xwe ji wê siyasetê bêpar derxînin, xwe ji wan siyasetan bişûn û nebin nûnerên kiryarên wan lewma berê xwe didin aliyên din û cuda dibin.